Sesimi geldi. Sesimi duyan var mı? Seslenemiyorsan dinleyenlere vur. İskender'e girdik. İskender bitti. Her yerden getiriyorlar. Mikrofon değiştirdim. Şu an ses nasıl? Bir baksanıza. Kablolu mikrofon. Jan hûn dizanin eyniya derbasbûyê ertejeka bi pîvera Richterê 6.6 li Îzmîrê dabû. Bûye sedemê jî heta niha tîmê lêgerînê mijûlî dîtina termên li bin avahiyên herfî dane. Heta wê çaxa em tê dane dibêjin zêdetir ji 80 kesan canê xwe ji dest daye û qasî 1000 kesan bi vê ertejê birîndar bûne, birînên hinan giran in. Ez dixwazim zanyariyên herî dawî ji te bigirim. Lêgerîn û lêkolîn gihiştine çi astê? İman lêgerîn û lêkolîn berdewam dikin bê navber ew lêgerîn û lêkolîna kesên medeniyên ku di bin kavilan de mane her bê navber berdewam e. Berî niha hate ragandin 85 kesan canê xwe ji dest daye bi giştî di erdhêja 6.6 ya ku li Îzmîrê pêk hat di heman demê de 994 kes jî bi birîndarî ji binê van kavilan hatine rizgarkirin. İman di navbera van her sê rojên dawîn de bi taybet esas 48 saetên dawîn de li gor zanyariyên ku ji aliyê afatê hatine ragandin 136 kes ji bin van kavilan hatine derxistin. Ji bilî roja yekemîn bi sedan kesên ku ji binê kavilan hatibûne derxistin. Niha jî bi giştî tê çaverêkirin ku li dora 250-300 kes mane di binê wan 8 avahiyan de ku li ser bi taybetî xebata bêhempaya ku berdam dike di vê çarçoveyê de ye. Dîsa em dikarin bibêjin ku li bi Îzmîrê li bajarê Îzmîrê ew proseya ku berî niha me car carna di weşana xwe de jî behsa wê dikir ya 72 saetan berî niha bi du berî niha bi 20 deqîqeyan tijî bû îman. Ew proseya jiyana kesên di bin kawilan de ji aliyê tenduristiyê be ji ber ku pêdiviya wan bi avê heye ji ber ku avê nikarin vexwin ji loma ji aliyê hindek bijîşkan ve tê gotin egera wê yekê heye ku êdî ji grûpê de zehmet be sax derketina wan lê bilê beşeke din jî dibêjin 120 saetan ev prose dewam dike. Yani tam 5 rojan mirovek dikare di binê kavilan de bimîne bê av, bê nan û bê xwarin. Ji ber wê yekê jî ji xwe xebat bê navber berdewam dikin. Tam di vê noktê de îman ew hêviyên li Îzmîrê doh. Bi Îdîl Şîrîn piştî ku 58 saetan di binê wan kavilan de mabû, zarokeke keçik ku 14 salî bû hate rizgarkirin. Îro ber bi serê sibehê ve jî li avahiya Doganlarê zarokeke sê salî hate rizgarkirin. Piştî 68 saetan ji loma jî ew hêviya rizgarkirina kesên bin van kavilan û her wiha bendewariya malbatên li vê derê û her wiha hêviyê wan her berdewam dikin. Baş Azad, li gorî li gorî wan malbatên ku tu bi wan re axivî, ev yek tê rojevê. Tu dibêjî zêdetir ji 100 kesan hê jî li bin wan avahî û dîwarên herifî de mane. Ew kes kî ne? Jin in, zarok in, mêr in? Bi rastî îman li gorî ku ew kesên ku ji bin van kavilan derdikevin giraniya wan zarok û xort in. Yanî ev jî ev jî hindekî ecêb e. Bila hevalê min ê kameraman hindek dîmenan nîşanî we bide di vê navê de ez wan agahiyan dema ku raber bikim. Yanî tiştê ku em jî lê şaş û metal mane îman. Giraniya kesên ku ji binê kavilan derdikevin temenê wan di navbeyna sê sal û her wiha 14 û her wiha 16 salî de ne. Yanî kêm temenê kesên wan zêde hene. Yanî di wê navê de ew dê û bavên zar û zêcên ku her wiha di binê kavilan de mane yan li ser kar bûne tenê yan bapîr an jî dapîra wan li bal wan bûye. Giranî dapîr û bapîr hene mesela ew jî yek cihê bi taybetî sernavê ye ku li vê derê ew jî tê nîqaşkirin. Lê ji ber ku ya rastî dibistan jî hatibûne betlanê û ji ber vê proseya pandemiyê îman zarok yanî ew zarokên li dora çar salî û her wiha heta 16 saliya xwe ji ber ku nekarîbûn biçin dibistanê jî ji loma jî tê çaverêkirin ku hejmara wan wisa zêde ye ku li malê peyda bûne. Yanî em dibînin di van çend rojên dawîn de ew kesên ku ji binê kavilan derdikevin temenê wan di navbeyna sisê û her wiha 14 salan de ye. Îman yên ku temenê wan zêdetirî 20 salan e jî yan bi xedarî birîndarî ji wir têne rizgarkirin yan jî canê xwe ji dest didin. Belê ez bi dawî tênim îman xebatên li vê derê bi her awayî berdewam dikin û heta niha bêdengiyê dixwazin. Em jî mecbûr in dengê xwe bibirin ji ber ku niha li deng digerin di binê wan Baş e, bi hêvî me ew dayikên bendewarên zarokên xwe ne, Xwedê bendewariya wan qut neke û hêviyên wan bêne cih duayên wan qebûl bibin. Azad Altun ji Îzmîrê. Adamı kurtarmaya kim geldi? Sesini duyan var mı? Seslenemiyorsan dinleyenlere vur! İskender'e girdik. Her yerden getiriyorlar.